Xalê serekiyê ku bîne biryar êk ev e bicihkirina sîstemê oksîjînê şil çiku ev oksîjîne 100% temîn e Hevlêr û Silêmaniyê teb'an ketiye di biwarê cêbecêkirinê de em ji li parêzgeha Duhokê teb'an sê parêzgehê di vê herêmê ne ka çi maf bo wan parêzgeha heye ew maf diviya bo parêzgeha Duhokê jî bête dabînkirin. Gel hindê teb'an ev kêmasiyet hindek amîrê tiyedek teb'an yê pêtivî diviya bên ew bîne biryar diviya bêne dabînkirin. El kargehê me oksîjînî diviya kargeh nemîn te bê amîre şinîka mesafe yanî fetrek peftê heta şinî bête dabînkirin. Girêbestê diviya pêdaçûn girêbesta da bête kirin ev girêbestê ku kargeh û tişt pêt yanî ecîzê tibbî bi şêweyekî am pêt êne kirîn. Sebaret butlêt oksîjînê taban biryar hate danê diviya butlêt kevin hemî bêne bedilkirin butlêt yanî yê nûyê 2021 kojmekî gelekî kêmî pare ye yanî muhtacî gelek temwîleka mezin ji nakitin berinde ev e wek biryar hate danê. Kompanya bi xwe gelek ware da ku bijin kevterxe bûye rêveberiya xweparastina saxlemiya Duhokê beşê xwe ve hemî kevterxe bûne ev hemî wekû ev biryar hate dan ku herêkê dîv berpirsiyatiya xwe rêja berpirsiya xwe dû bête sizadan teb'an şêwazê wê teb'an dê bite babetê bijin nivîsarêka fermî encûmenê parêzgehê derkevetin bo layenê pevendar bo bête kirin. Her wisa babetê çareseriya serbirxanê biryar hate dan ku ka lê bête rastandin heta heke bedîlekê yanî guncav bê bête dîtin şexekî ve şexekî ve ew kompanya berên ka kar te biketin maf nebitin beşdar bitin serbirxanê de ku bo ser zêdekirina ka dê çikê rastî babeteke. Her wisa ew kêmatiyên serbirxanê de tû mawê çûyî de her demekî de ka çi kêmatî hebûne ew layenê ku bûye egerê wê kemtir wê kir xemtir hebûye an ew tişt lê kêm bûye ew taybetî kompanya wan tebijin qerebû biketin an wan cîhaza heke kêmatî te hebin zivirîne.